aleyküm. Îro heft saliya şehîd Comerd e rastî li vê dê biryara malbatê bû. Em wek Partî Demokratî Kurdistanî Sûrî li vê dê xwestin me jî karîbû em hazir bin em û hevalê me yê şaxê vê deverê em bê şehîd namirê. Şehîd sax e, serê malbatê sax bê, serê Partî Demokratî Kurdistanî Sûrî sax bê. Welat rizgar nabin bê xwin. Kes temenî nake xûnê birjênê lê dema ku te'tar tê ser miho, dema ku zulmdarî tê ser miho, mihoyê berevaniya xwe kê, di hundirê berevaniyê de mêzan ev xortê ha wê şehîd kevin ji ber mafê tevcih bê. Ka şerê me şerê çekdarî bû. Înşeallah qonaxa nû şerê me şerê siyasî bê, di berlemana de bê, di li ser masa bê em karibin mafê Kurda bi cih bikin. Bi xûna va şehîda, em jî wefadar bin bi xûna va şehîda re, bi malbatê va şehîda re. Em karibin çareserîkî ji mafê Kurda re bikin. Kurdistana Sûrî çilo miletê me bigihê mafê xwe, mafê rewa di destûra Sûrî nû de. Ev jî bi cih dibe bi yekrêziya mala Kurdî. Dema yekrêziya mala Kurdî hebe wê ka em ê karibin li beramberî şirîkê xwe yê Ereb, şirîkê xwe yê Xiristiyan yanî kesê di vî welatî de danûstandinê me bi we re em ê karibin mafê Kurdayî çareser bikin. Dîsa em we'dê didin, em li pey şopa rêbaza Berzaniyê nemirin, em ê bişopênin li ser vê rêbaza ha ser projeyê netewî Kurdî heta em karibin çareserîkî ji mafê Kurda re bikin û şehîd namirin û şehîd sax in ji bo xwîna wan wê bibe çira û mûm û rehnî li pêşiya gelê Kurdistanê ku karibin Kurdistana xwe rizgar bikin, welatekî nû ava bikin, welatekî bê Teterruf, bê îstibdad, welatekî wek hevû, wek hevî her kes tê de bijî.